Dubare dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê Desteya Aborî û Çandiniyê ya Herêma Cizîrê plana çandiniyê ya sala nû 2025 an 2026 an ragihandiye bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê plana îsal ya mûsim niha endezyar Mu'tez Ehmed hevserokê beşê berhemdayîna şînkayî ya kantona Cizîrê bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe dema te xweş be birêz Mu'tez. Dema wan xweş be ya wa û guhdarê wan. Gelek spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa plana çandiniyê ya îsal bikin xeta zîraî. Destpêkê birêz Mu'tez em ji xelkê re bidin xuyanîkirin plana çandiniyê ya ku her sal nû dibe çi plan e, çawa tê danîn, li gorî çi pîvanan û ji aliyê kê ve? Kerem bikin. Rastî niha wek plana çandiniyê ew salane biryar tê standin weke plana çandiniyê ji milê Desteya Aborî û Çandiniyê Bakur Rojhilatê Sûrî û Komîta Çandiniyê ya Bakur Rojhilatê Sûrî. Ev plana hinakê salane tê bikaranîn û tê derxistin gorî pêwîstiya herêmê. Gorî pêwîstiya herêmê ji berhemên stratejî wê sereke ê ku li herêma Bakur Rojhilatê Sûrî têne çandin em bêjin wek genim, wek cih, wek pembo, wek xidra em bêjin tê çandin. Ew gorî pêwîstiyên herêmê gorî hacet ku lazim ew plana tê danîn. Baş e em behsa plana îsal bikin. Ya ku hatiye danîn ji bo sala nû ji mûsim çi ji aliyê em bêjin rûberên çandiniyê, rêjeya wan, cureyên wan berhemên ku niha jî te hin ji wan anî ziman ew berhemên sereke henin wekî genim û berhemên dîtir jî em ji te nas bikin naveroka vê planê mamoste birêz Mades kerem bike. Niha wek herêma Bakur Rojhilatê Sûrî yanî zengîn e bi erda xwe rastî. Ew berhemên ê stratejî ê ku têne çandin em bêjin di asta ewil de wek genim, di asta du de em bêjin heke pembo bê yan xidra bê. Li gorî wê pêwîstî ev bêhtir plan ser va berhemên wilo tê terkîzkirin rastî. Niha wek plana îsal serê sedî em bêjin serê 60% Genima serê 8% boqoliyat em bêjin nok yan nîsk ew jê re muxasasa û serê 4% mehasîlê tibî û etrî wek kemûn û kizbera û hilbê serê 4% em bêjin xudra şitwîna ew zebzeyê ê zivistanî têne çandin serê 5% jî xudra havîniya û 15% Pembowa û serê 15% mehasîlê teksîkî ê got pişt genû re têne çandin. Rastî ew pêwîstiyên çandiniyê heke em bêjin tov jî, heke em bêjin derman, mehrûqat, mazot, semad bi her du cureyên xwe ê yûrya jî ya superfosfat li gorî vê planê û gorî vê tenzîmê ev pêwîstî têne belavkirin ser cotkaran. Baş e. Te anî ziman di derbarê wan berheman û rêjeyê Plankirî ji bo çandiniya îsal. Niha mamoste gelo cureyên nû hebûn ji wan berheman em bibêjin yên ku mînak sala par kêm pir dihat çandin yan qedexe bû îsal heyî gelo? Niha wek planê ew bêhtirê xwe em bêjin Yani gelek cureyên hasîlat tê de têne bikaranîn. Heke em bêjin mesela genim weke sereke cih meselê 5% cih jî bû xwe ew name negot. Cih jî weke em bê boqoliyat gelek cureyên yani boqoliyat gelek enwaê mehasîla hene ê got kevine vî sinfî de mehasîlê tibî û etrê jî wilo xwe zebzeyên şitwî ê zivistanî wê havînê jî ew nake gelek enwaê xidra jî Yani di dimnê vê sinfî de ne. Belê. Yani ev erda herêmê bi giştî ev enwaê teqrîben dikarin bêjin yani gelek cureyên mehasîla tê de têne çandin û awayekî baş û berhemekî baş tên. Aha. Baş e niha li gorî hûn dizanin plana îsal bi çi cûdayî ji plana par û bi çi balkêş e jî eger tiştên nû hebin di plana we de? Niha weke plana çandiniyê ya ku me ka niha ki me anî ser ziman ew nake teqrîben em dikarin bêjin sade li gorî pêwistiya herêmê. Bi va berhema ew nisbê hanakê ew jimarê ha kêm û zêde dibin. Niha gorî rewşa par ya ku em tê de derbas bûn weke her kes zanê rewşeke zayîf bû berhem gelkî kêm bû rastî bi taybet ji bo genim ji genim re û ji ceh re ev weke asta yanî ê ji zivistanê havînê jî niha weke em zanin niha pembû tê bi tê çinîn û tê tewrîdkirin ji bo navendê kirînê. Lê her sal ev ev muhasilê stratejî ê ku herêm pê yanî zengîn e tê de bi kar tên. Taybet em bêjin weke genim. Ev ne ji bo avî ye taban ev ne bes herêm yanî em bêjin serê sedî heft erda wê neke bejî ye îtîmadayê ser ava baranê ye. Baran jî weke roşa ku em dibînin rewşayê gelkî kêm bû. Bandor kir ma birêz Mu'tez rewşa seqayê kêmbûna barîna baranê sala par çiqasî bandor di di têrbûna em bêjin xweser ya tîmarî liktifa zatî lgîzaî bandor kir gelo? Niha weke herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî û Cezîrê bi taybet yanî serê 70% em dikarin bêjin erda wê nake bejî ye bêhtir îtîmada wê nake li ser baranê yanî û baran jî weke em zanin par yanî ew barana ku hat êdî têrê nekir ku ev erdê hinekê întacê bidin û ji îstismara çandiniyê derket rastî ew bêhtir giranî hişt ku bibe li ser erdê avî li ser bîra em bêjin weke herêma weke kantona Cezîrê li ser bîra Ew jî hişt ku tekalîfê întacê yanî buhayê ku li ser cotkar zêde bibin rastî hişt ku bar jî ser milê rêveberiya xweser jî zêde bibe ji bo peydekirina pêwîstiya çandiniyê bi taybet yanî mazot bi îtîbar yanî bejî baran nehat bêhtir îtîmad ser bû ser muherîkata û li ser jenatora ji bo karibin vê erdê xwe av bikin ew jî yanî Helbet bandora wê neke jî li ser wê ev mesahetê ku avî jî hatine çandin întaca wê neke zêde neke rastî em dizanin weke baran êdî tiştek ji baranê nake rastî. Belê ev yek jî hişt gelek kes jî xisar bibînin nexasim cotkar dema ku em bêjin ew bi zarên xwe deynin baran neyê Ew jî gelekî xisar û zirar dîtin rastî. Mamoste em behsa rêdana çandiniyê bikin. Bawerim berî heyamekê we ragihand ku cotkarên bixwazin ruxsa zîraî derxînin dikarin berê xwe bidin navendên we. Em bêhtir ji cotkaran re bidin xuyanîkirin. Çi tê xwestin ta kengî ev derfet vekirî ji bo bên ruxsa xwe yê zîraî derxînin? Weke te anî ser ziman ez serê meha diha ve em dest bi tenzîma zîraî kir ji xwe piştî plana çandiniyê ya ku salane ya întacî ku tê danîn dest bi tenzîma zîraî tê kirin êdî ev cotkarê me çên irşadiyatê zîraî xwe qeyd dikin niha ji serê meha diha ve Yên bajarên wan. Heta niha jî berdewam. Belê. Bajarê me giştî 17 bajar. Weke kantona Cezîre 17 bajar in. Niha ev bajarê me iqtisadiyat hemû niha di liv û tevgerê de ne. Rêxistinê çandiniyê tenzîmê zîraî bi kar tênin û çê dikin û rojane tekmîle digihê me û heta pêwîstiyê çandiniyê jî nehate belavkirin em bêjin tov bê heke em bêjin mazot bê dî dest hate kirin ew jî têne belavkirin. Belê. Niha dema ku cotkar bê ruxsa xwe derxînin çi tê xwestin ji bo ku ew kesên ku hîn nehatinin çênekirinin wek belge em bibêjin kaxez? Niha wek bêhtirê cotkarê me em bêjin bi taybet ê avî yanî bêhtirê wan nekê serê sedî em dikarin bêjin 95 jî ew nekê li cem me qeydkirin salan tên xwe cem me qeyd dikin pêştiyê çendîn dest dixin lê bêhtir belkî ev ê ku cara yekemîn tên. Heke cotkar berî niha xwe qeyd kiribe êdî em te ev belge wana ke ji wana xwazin pelka komînê tune ye êdî ji bo em zanibin bê ev erdê di destê vî cotkarî de ye. Lê wekî dî ruxsetê bîrê û beyanatê erd û belgeyên erd ew nakê mewcûd in di zîraetê de. Bes wê pelkê nû bike û gorî erdê wî nake û ruxsetê wî nake ê dibara wî nake di melefê wî nake de tenzîma zîraetê tê çêkirin. Lê bes ev cotkarê ku nû tên bêhtirê xwe bejî ne. Cara yekemîn e tên heke tov em bêjin ha dest bixin ew jî pelka komînê ye û belgeyê erd in. Heta ê ku dîroka kevn jî bê em îtîmad bikin yanî heta ji me tê hêdî kî em astengiyê ji pişiya cotkar dernaxin. Gorî tiştê belgeyê li ber destê wan e kî. Em tenzîma zîraî ji we re çê dikin û pêwîstiyê çandiniyê em didin wan. Baş e. Em behsa van pêwîstiyên çandiniyê bikin. Birêz Mu'tez dema ku ev cotkar ev rêdana çandiniyê derxîne çi bi dest dikeve ji pêwîstiyên çandiniyê? Rastî deng xweş nehate me ji bo pêwîstiyê çandiniyê. Niha min anî ziman berî berî çend rojkê dest belavkirina tov hate kirin. Tov jî li gorî plana salana ye ku tê de hatiye yanî anîn yanî tê de jî der serê serê donimekî 20 20 kîlo tov derdikeve ji minteqa istiqrara ewliya dûr erdê Ev cotkarên ku ruxsa derxistin mamoste ev ev pêwîstî ji wan re tê pêşkêşkirin. Yanî tê tê dan bi riya vê ruxsê. A îro. Belê, kerem bik, berdewam bik. Cotkarên ha xwe tê xwe qeyd dike heke em bêjin erdê wî nakê beş bê. Serê donim 20 kîlo bizir tov jê derdikeve. Mintiqa istiqrara yekemîn û ya duwemîn de. Mintiqa istiqrar ya siyemîn em bêjin weke li rixê Hesekê we nakê ew nakê serê serê donim 18 kîlo li wer derdikeve. Ev li bo weke beşê avî beşê bejî. Û beşê avî ew nakê serê donim sih kîlo bizir derdikeve li gorî plana sala piştî got serê 60% li ser erd pêk tênê serê donim sih kîlo tov jê derdikeve ev nakê tov heke bi her du cureyê xwe ê hişk jî û ê nerm ev na niha cotkar ew tov niha tê belavkirin û û demeke nêzdîk de yanî bajarê me kamil jî wê mazot werê belavkirin ji bo wexta dest çandiniyê xwe bikin pêwîstî weke tov û mazot Hazir bê amade bê ji bo karin yekser dest bi çandiniya xwe bikin. Aha. Ev weke planekê îsal me danîbû pêşiya. Baş e, niha derbarê mazotê taybet mamoste ez vê pirsê bikim dibe ku we hîn destnîşan nekirî mesela ku bêhtir cotkarên kîjan berheman hûn ê bêhtir guh bidin mesela ku mazot bigihê wan di dema wan de yan bi rêjeyeke bilêntir ji beşên din ji berheman. Mînak em bêjin cotkarên pambo wek cotkarên genim. Ji ber gelek caran ez dibînim gazinê cotkaran ji vê yekê hey nexasim em bêjin yên yên pambo bi taybet. Rastî niha wek weke rewşa par ya mûsim çar def'a mazot ji bo genim hatine dayîn û pambo jî Heft def'a jer hatine dayîn. Xidra seyfî jî zebzeyê ê seyfî ê havînî ew jî çar def'a mazot hatine dayîn. Niha plana me ya îsal de em planek heye ku em mazotê êdî zû belav bikin ji bo cotkar yanî berî dest çandiniya xwe bikê mazota wî nake hazir bê ji xwe tov jî tê belavkirin û gelek cotkar jî hene tovê wan nake li cem we ye. Lê ew tovê ku niha ke tê belavkirin jî serê tonê 350 dolar e bi awayekî bi serekî med'ûm e yanî. Ev niha wek nisba mezin ya ku di planê de hatiye danîn serê 60% genim e. Wek gava ewil niha mazot wê ji bo genim were dayîn dema pêş de hek îmkaniya hebû û me karîbû em bidin belkî em bidine cureyên dî ê ê têne çandin di zivistanê de heke em bêjin bi qoliya de mihasîre tibê etrî gorî peydekirina mazotê di destê me de. Xwe havînî em ji xwe havînî ew nakê genim pembo ew nakê sabit e wek gotî û qudra jî teqrîben dikarê bêjê salane ev nakê têne de. Aha. Baş e di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje birêz Mu'tez yan xalek min nepirsî kerem bike. Rastî bangewazî weke ji bo cotkara weke niha serê meha diha weke sersala çandiniyê tê naskirin û cotkar jî vî tiştî xwe zanê. Em bi hêvîne cotkar yanî dema heta sersalê ew tenzîma zîrayê heta dema sersalê ye. Karibê li irşadiyatê li irşadiyata vegerê li komîte vegerê karibê erdê xwe qeyd bike heta ku pêwîstiyê çandiniyê jê ne lazim bin. Rastî ew alîkarî ke me re jî dike xwe re jî dike di demê pêş de em karibin em va erda qeyd bikin wek ehsaîkê li cem me çêbibe wek di demê pêş de em zanibin çi pêwîstî wek ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê em bêjin ser asta Cezîrê. Em bi hêvî ne ew cotkarê me jî alîkar be karibe li irşadiya te vegerê û va erdê xwe qeyd bike heta ku pêwîstî jê ne lazim bin jî rastî alîkarî ke me re jî dike xwe re jî. Mesela ihsaiyata ji xwe wek biryarek hatibû stendin bawerim di civîna desteya çandinî û aboriyê ku îsal ew ê jî yek ji wan projeyên ku hûn ê hewl bidin pêk bînin. Ew ihsaiyat niha ew îsal rastî niha em ser bernamceyê elektronîk tê bikaranîn niha. Îsal wê tenzîma zîraî bi giştî elektronî bê niha me dest pê kiriye bo elektronî êdî hêdî hêdî ev saziyê eleqdar ê Belê. Belê birêz Mu'tez. Bawerim rewşek teknîkî li ba heyî înterneta wî dibe ku lewaz be hevalên me hewl didin çareser bikin. Tam hejmar. Belê. Ser asta veqaziyê êdî li ber destê me hazir bin. Gelek spas ji bo te. Endezyar Mu'tez Ehmed hevserokê beşê berhemdayîna şênkayî ya Kantona Cizîrê bi riya telîfonê tu bi me re bû. Gelek spas ji bo te.